Doktor Serdar Mûsa Şerîf şarezayê siyaseta navdewletî ji Malmo li digel me bîtin. Ji rûyê siyasî ve em vî şerê binirxînîn ku heta kî ve dê biçîtin. Çi berjewendiya welatên zilhêz tê de ye û kî ye zerarê dibînîtin. Yek negirtin û yek nedengiya welatên erebî dê derfetê bide ev şerê hene zêde bibîtin hêjayê Doktor Serdar? Zor spas bo we Kurdistan 24 û bînerê we hêja Kurdistan her cihekê cîhanê jî bitin. Rastî bûyereka diltezên û dilşikêner e ku ev rûda rû de. Taybetî jî kê zanyariyên durist berdest tînin. Hindek amaje bi hindê tînin ku bêjin Hemas piştî vê hêrişê ye. Û layên dî jî Îsraîlê tometbar dikin. Îsraîl bi xwe xwe jî amaje bi hindê hindekî de ku vekolînê dikitin taybet bi vî babetî ku aya ev hêrişe ji aliyê wan ve hatiye kirin yan ne. Hemî dîtina min hêrişa ku li ser vê nexweşxanê hate kirinê bûye hoyê kuştina Zêdetir ji 500 hevwelatiyên sivîl mêza danûstandinên siyasî, mêza berjewendiyan dizivirîntin bo layê xelkê Filistîn noke. Eger heta noke komelgeha cîhanî taybetî ji Rojava piştgîriya Îsraîlê dikir, bi vê bûyerê ev piştgîriya gorankarî bi ser de hatiye berjewendiyan neteweya Filistînê dicin. Taybetî jî ku welatên welatên Yekîtiya Ewropa û serokê welat serokê Îttihada Ewropa Charles Michel di axiftina xwe de taybet vê babetî amaje pendê kiriye ku ev helsûkewte yan ev hêrişe dijî hemî yasayên nêvneteweyê şerî ye jî dijî yasayên mafê hawlatiyê sivîl e ku di şerekê de dikevitin şerekê de divêtin bête parastinê li her hêrişkirinekê jî. Ev e jî yek ji wan xalê gelek girîng e ku guşarên mezin ser Îsraîlê û ser Netanyahuyê zêde dikitin. Eger heta van sê çar rojên destpêkê piştgiriya cîhanî li Pişta Îsraîlê diketin, îro ke li nav Îsraîlê bi xwe de, nav hêzên leşkeriyên Îsraîlê taybetî jî îro ke ku Netanyahu seredana berên şerê kiriye, li nav hêzên leşkerî de efserekê leşkerî rî bi rî Netanyahuyê raweste gotiye tu derewkerê, tu kesayetiyekê siyasiyê fêlbazê, em guhdariya te nakin. Rastewxo Netanyahu tirs ketiye dilê wî û seredana xwe kotayî pê hîna de ziviriye. Ev ê yek ji wan nimûneyan e ku nohke komelgeha Îsraîlê êdî bawerî bi Netanyahu û siyaseta wî nakevin. Çikunê eger bo Filistîniyan her roj şer bitin, her roj wêrankarî bitin, her wêrankariyek bo Îsraîliyan buhayê xwe yê zêdetir jî heye. Îro ke xelkê Îsraîlê êdî amade nînin pêşgîriya Netanyahuê di vê babetê de bikin, daxwaza aştiyekê dikin. Di heman babetê de jî kê Komkara Erebî amaje bi hindê kiriye ku hîç rêge çareseriyek yan hîç rêgeyekî dî nemaye li ber destê me ji bilî hindê ku çareseriyek aştiyeke seqamgîr û edaletker hebitin bo kêşeya Filistîn û Îsraîlê. Wate dibêtin neteweya Filistînê bigehite mafê êdî qebîl nayete qebîlkirinê, ev hêrişên Îsraîlê ser Filistînê bi vê şêweyê berdewam bikin. Xaleka dî jî ki li vî babetê de heye ew e Hemas piştî vê hêrişê piştî vê hêrişê tirseka mezin kete dilê wê amaje hindekî ku amade ye hemî êxsiyan ku girtiye bin destê wê de berdetin şer şertekê ku hêrişên Îsraîlê rawisetin. Bele دکتۆر ئەم هەڵوێستانەی کە ئێستا هەیە ئەم سەرکۆنانەی کە ئێستا هەیە هیچ لە هەڵوێستی ئیسرائیلە گۆڕێ؟ ئەگەر بە تەئکید نەتەنیاهو هەوڵی ئەوە دەداتن کە بەردەوام بێت لەسەر ڕەوتی خۆی یا شەڕەکەی خۆی یا ئەو گوتارەی کە هەتا ئێستا بەردەوام بووە، بەڵام گوشارەکانی وڵاتانی جیهان بە تایبەتی هاوپەیمانانی ئیسرائیل بە تایبەتیش ئەوەی کە ئەمرۆکە مەحمود عەباس سەرۆکی فەلەستین کۆبوونەوەی خۆی لەگەڵ جۆ بایدن هەڵوەشاندەوە بەهۆی ئەو هێرشەوە. گوشارەکان لەسەر ئیسرائیل زۆر زۆر زیاتر دەکاتن لەوەی کە هەیە و ڕەنگە وەکو بڵێن دەرەنجامی لە بەرژەوەندی نەتەوەی فلستین دا بێت حتا ئەوەی بەرژەوەندی ئیسرائیل دا بێتن. بە تاکید من لەو باوەڕدامە کە ئیسرائیل تووشی گوشارێکی زۆر زۆر گەورە دەبێتن ئەو قبولی ئەو گوشارەش بکاتن بتوانێت قەرەبووی ئەو هەڵسوکەوتە ناتەندروستەشی بەرامبەر بە هاوڵاتی سڤیلەکانی فلستینی بداتەوە. جا ئێستا حتا ئێستاش دیار نییە ئیسرائیل ئەم هێرشەی کردووە یاش حەماس ئەم هێرشەی ئەنجام داوە کە وەکو دەڵێن مووشەکەکە بە هەڵە کەوتووتە سەر وەکو بڵێن نەخۆشخانەی ئەلعەرەب. باشە دکتۆر پێشتر ئاماژەت وسا هەبوون کو حەماسێ بخۆ خەلکێ خو کریە هەدەف حتا کو زدەتر باڵا جیهانێ بکێشیتە سەر ڤێ ڕەوشا کو هەیی. لێ دناڤا ڤان شەرت و مەرجێن کو bi گشتی ev şere tê de derbas dibîtin پێشتر ئەم سەرنجە هەوە ڕاکێشینە سەر vê حکوومەتە عێراقێ ژی کو بڕیار دایە سێ ڕوژە ماتەمینیێ ڕابگەهێنیتن لە سەرانسەرێ عێراقێ ئەڤە ژی دبیتە حەجمەکێ مەزنێ کارڤەدانێ bi گشتی لە ناف وڵاتێن عەرەبی و ڕۆژهەڵاتە ناڤین حتا ئەوروپا ئەمریکا کەنەدا ژی. برأيا تا ئەف مژارە دێ بە عاتیفە بهێتە یەکلاکردن یان ژی سیاسەت و بەرژەوەندی ڤێ یەکێ ناخون و ئەخیرەن دێ بڕیارەکە لوژیک بهێتە دان بە تایبەت د بەرژەوەندیە ئیسرائیلێ ئەف وڵاتێن زلهێز. عێراق بە حوکم هندێک و بەشێکەش جوغرافیای کۆمەڵگەها عەرەبی و ئەندامێ جڤاتا عەرەبیە کۆمکار عەرەبیە و di heman dem jêkê welateke musulman e du aliya ve mecbûr e yan li ser wê exlaqiyen li ser wê tête ferzkirin ku piştgîriya hawlatiyê Filistîn, piştgîriya doza Filistînê bike bi taybetî ku ev karseta nexweş rû daye jî û mafê wan e jî hem wekî Ereb piştgîrî bo hawlatiyê Filistîn derbirin hem jî wekî musulman beşdar bin vê xem û pejariyê de û taziya Filistîniyan wekî taziya xwe bibînin. Ev urfeka siyasî dîplomasiya ser astê cîhanê bawe jî her wekî biryareke komelatî bitin jî. Dîtina min dîtina min ev hêrişe gorankariyên mezin dê durist. Min amaje pêndê jî kirin ew gorankariyên ku têne duristkirin tê pitir berjewendiya neteweyê Filistînê de bitin. Helbet Hemas wekî rêxraweka leşkerî rêxrawek ku lîsta terora beşek dewletan dana jî baca vê van helê xwe dê ditin çi nav neteweya Filistîn de bitin çi ji ser astê cîhanê de bitin Hemas şerekê dikitin wekî balwêzê Filistînê Brîtanya gote Hemas temsîl ya Mehmed Abbas xwe xwe ji amaca pindek serokê Filistîn got Hemas temsîl ya nûneretiya neteweya Filistînî nakitin. Dewleta Filistînê nûneretiya Filistînê Hemas rêxraweka siyasî ye yan rêxraweka leşkerî jî ku dijî İsraîlê şer dike. Wate layenê ku İsraîl pêwîst e gel danûstandin bikitin dewleta Filistînê ku Mehmed Abbas wekî nûnerê hilbijartî gel hikûmeta xwe nûneretiya wan dikitin. Ev bûyere berjewendiya neteweyê Filistînî de ev bûyere li ser astê cîhanê de jî îro ke bûye hokarê hindê ku avsûziya netewa û gelên cîhanê pitir bo aliyê netewa Filistîn de bişkirin. بەڵێ دکتۆر لەگەڵماندا بمێنەرەوە پەیامنێرمان عیسا لە واشنگتۆن وەرەگرین بۆ بزانین هەڵوێستی ئەمریکا چی و جەنابی ئاگادار بی لەگەڵمانە. عیسا سڵاو لێ بێم کاتت باش. هەڵوێستی ئەمریکا چییە؟ تا ئێستا ئەمریکا شتێکی لەو بارەیەوە وتووە؟ سڵاو کۆمار تاوەکو ئێستا هیچ هەڵوێستێکی ئەمریکا لەبارەی ئەم هێرشەی دوایی وەک دەگوترێت ئیسرائیل کردوێتە سەر غەزە نییە لە ئاستی کۆشکی سپی یاخود لە ئاستی وەزارەتی دەرەوە پنتاگۆن هیچ لێدوانێکیان نەداوە بە ئیدانەکردن بێت یاخود باسکردن بێت لەم هێرشە. تاوەکو ئێستا هیچ لێدوانێکیان نەداوە هەرچەندە چاوەڕوان دەکراوە پێشبینی دەکە هەروەک چۆن بەشێک لە میدیای ئەمریکا و شرۆڤەکاران پێشبینیان دەکرد بە داواکاری ئەمریکا کە ئیسرائیل ئەو هێرشەی زەمینی بۆ سەر بۆ سەر غەزە دواخستووە تاوەکو جۆ بایدن سەرۆکی ئەمریکا کە چەند کاتژمێرێکی دیکە دەگاتە ئیسرائیل تاوەکو دوای گەڕانەوەی. بە هەمان شێوەی دواخستنی هێرشەکەی هێرشی زەمینی بۆ سەر غەزە بە هەمان شێوە چاوەڕێیان دەکرد ئەو شرۆڤەگار و میدیای ئەمریکا کە ئیسرائیل هێرشەکانی بۆ سەر غەزە کەمتر بکاتەوە بەڵام لەم بارەوە تاوەکو ئێستا هیچ لێدوانێکی فەرمی ئەمریکا نییە چەندە ئەمریکا بە پاڵپشتی بێ مەرجی ئیسرائیلی ڕاگەیاندووە وتویەتی بێ هیچ مەرجێک پاڵپشتی ئیسرائیل دەکەین بەڵام بە هەمان شێوە هۆشداریشی داوەتێ کە ئیسرائیل سوپای ئیسرائیل خۆی بە دوور بگرێت لە بۆردومانکردنی ئەو ناوچانەی کە خەڵکی سڤیلی لێیە بە ئامانجگرتنی خەڵکی سڤیل. ئەمریکا داوای لە ئیسرائیل کردو خۆی لەم هێرشانە بە دوور بگرێت. لە لەو چاوپێکەوتنەی جۆ بایدنی سەرۆکی ئەمریکا کە دوێنێش پەخش کرا بە هەمان شێوە داوای لە ئیسرائیل کرد کە خۆی بە دوور بگرێت تەنانەت لە داگیرکردنی لە پلانی داگیرکردنی غەزەش. بۆیە ئەمریکا جۆ بایدنی سەرۆکی ئەمریکا کە سبەی دەگاتە ئیسرائیل دەیەوێت ئەم بابەتە دۆخی مرۆیی غەززە، هێرشەکانی ئیسرائیل لەگەڵ بەرپرسانی ئیسرائیل تاوتوێ بکات، دەیەوێت دڵنیایی ئەوە بدات کە ڕێڕەوێکی مرۆیی بۆ دەرچوونی خەڵکی سڤیل لە شارەکە و پێگەیاندنی هاوکاری مرۆیی بۆ ئەم ناوچە لە غەززە بکرێتەوە. هاوکات جگە لە کۆبوونەوەی لەگەڵ بەرپرسانی ئیسرائیل لەگەڵ بڕیار بوو لەگەڵ مەحمود عەباس سەرۆکی دەسەڵاتی فەڵەستینیش کۆبێتەوە، بەڵام بەپێی ڕاگەندراوێکی سەرۆکایەتی دەسەڵاتی فەڵەستین ئەم کۆبوونەوەیە هەڵوەشێنراوەتەوە، بەڵام لەگەڵ عەبدولفەتاح سیسی سەرۆک کۆماری میسریش کۆدەبێتەوە. چاوەڕوان دەکرێت دۆخی مرۆیی غەزە یەکێک بێت لە لەو بابەتانەی کە لە نێوان ئەم کە لەم سەردانی جۆ بایدن بۆ ناوچەکە تاوتوێ بکرێت. هاوکات وەکو شرۆڤەکاران باسی دەکەن حکومەتی ئەمریکا چەندین جار ئەمەی دووپات کردووەتەوە کە ئەمریکا بە ناردنی هێزەکانی کە بەو 2000 سەربازە و هەروەها کەشتی گەورەترین کەشتیگەلی خۆشی دەیەوێت پێش نەک تەنیا پیشانی ئیسرائیل بەڵکو بە هێزەکان وڵاتانی ناوچەکەش بدات کە ئیسرائیل بە تەنیا نییە و ئەمریکای لە پشتە بە هەمان شێوە یەکێکی دیکە لە ئامانجەکانی سەردانەکەی جۆ بایدن ئەوەیە کە دەیەوێت ئەو هاوڵاتی ئەمریکانەی کە لە غەزە تاوەکو ئێستا بێسەروشوێن کە لەلایەن حەماسەوە وەک دەگوترێت بە بارمتە گیران و هەروەها ئەو 700 بۆ 800 هاوڵاتی ئەمریکەش کە لە غەزەن و خاوەن وڵاتی نامەی فەڵەستینی و ئەمریکاین دەیەوێت ئەمریکا جۆ بایدن لەم سەردانیدا بە هەر شێوەیەک بێت لەگەڵ سەرکردەکانی ناوچەکەدا ئەو هاوڵاتیانە بگەڕێنێتەوە ئەمریکا. بەڵام لەبارەی ئەم هێرشەوە تاوەکو ئێستا هیچ لێدوانێکی فەرمی حکومەتی ئەمریکا نییە کۆمار. عیسا حەسەن ji Washington gelek spas. Diktor Serdar tiştê ku bi dirêjahiya damezrandina dewleta Îsraîlê ji sala 1948 heta Evrûke jê ditirsît ew e ku şerê di navbera wan û grûpên cuda bi giştî digel Filistînê bibîte şerekê netewe û şerekê ol bi olan. Ev hêza zêde ya Amerîka û geştîgela mezin a firokehelgira Amerîka jî şandiye Rojhilata Navîn, dihête nirxandin ku amadekarî bin ji bo vekirina berê sêyemê şer digel Îsraîlê li navçeyê. Cenabê hewe pêşbîniya vê yekê diket? Ez Boçûnê ciyawaz hene di vê babetê de jekê li van rojê dûmahî gelin bes ez bi xwe bi wê bawerê de me ku berê sêyem gelek zehmet e bête vekirinê di şert û mercên nûke de jî hatine hêzên Emrîkî bo Rojhelata Naverast bi wê zexmatiya ku heye jek dîtina min bo rêgirîkirin bûye hindê ku berê sêyem dijî Îsraîlê neyête vekirin da ku Îsraîl bitir terkîza xwe li ser vî şerê bike yanî ev şere bête îhtiwakirin di vê çarçoweya ku heye de jî karîgerî nebite li ser Rojhilata Naverast bi şêweyekî berfirehtir. Û dîtina min jî pêngavekî gelek gelekî baş bûye ku Amerîka ev pêngava avêtiye da bişêtin rêgir bidin ku dewletên dî yan hêz û layenên sêyem û çarem beşdarî di vî şerî de vî şerî de bikin. Çimkû berfirehbîna vî şerî ne di berjewendiya hîç dewlet û hîç layenekî li Rojhilata Naverast de ne. Sê çar şerê di çalak Rojhilata Naverast de hene, şerê Yemenê, şerê Sûriyê, şerê Îsraîl û Filistînê, şerê Ermenî û Azerbaycanê û Keşnîka hêjî hêjî wekî bijî agirê wê tam ritin jî. Rojhilata Navrast tehemula şerekê şerê zêdetir naketin. Pêwîst e ev şerane domahîk bê bête kirin bête danê. Û ew terkîza ku li ser Îranê jî hebûye heta noke ku Îran destwerdan tê de hebûye ez bawer dikim li rayedarên Îranê berpirsên Îranê bi hemî şêweyan bi hezer ve danûstandin bi hezer ve wekî helsûkewt kirine û metirsiyeke mezin li Tehranê rûniştiye bi dîtina min xwe xwe berpirsên Tehranê tirsek mezin ketiye dilê wan vî babetî de jî ku Çendîn peyam arasteyê komelgaya nêvneteweyî kirin, taybetî jî nameyeke taybet bo Neteweyên Yekgirtî hinartin. Berîbûna xwe ji dest ber hebûna destê wan di vê hêrişa Hemasê de pênase dikin. Seredana Wezîrê Derve yê Îranê jî bo Êraq û Sûriye ku Libnanê jî taybetî seredana xwe bo Sûriye hate hilweşandinê bi wê bombabarankirina firokexana Dîmeşqê. Bo hindî bûye ku Na min digel van layan li van hêzên nêzîkî dewleta Cumhuriya Îslamî Îranê ne ku mirov bêjin bereyê muqawemetê yan bereyê bergiriyê digel wan danûstandinekê biketin rêgiriyê bikitin ku dest bi helsûkewtekê wisa bikin ku bereyekî nû dijî Îsraîlê vekin di halê hazir de da ku nebite hokarê hindê ku bihaneye bikeve destê Amerîka û Îsraîlê wan de hêriş bikine ser Îranê yan jî bi her şêwekî dî zerarekê li Îranê bidin. Dîna min Îran bi xwe xwe jî vê barê de bi şêwekê baş helsûkewt kiriye. Ew danûstandinê ku hevbîne di jêr de ji aliyê kenar dîplomasî de hewlên cidî dayîne ku xwe vê berî bike di vê babetê de. Welew di pêşiyê de jî Îranê hemî şêweya aşkere jî wekî neveşartiye ku piştgîriya xelkê Filistînê dike, piştgîriya Hemasê dike de ji aliyê aborî ve, leşkerî ve, siyasî ve, hemî şêwe ve jî. Ne tenê Îranê jî ke dewletek wekî dewleta Tirkiyê bo nimûne amaje hindê dikin terkîzek gelek mezin ser Îranê heye heta nûke jî ema Tirkiye jî destê xwe xwe tê de heye. Berî hema hema berî mehekê çardeyî heyva neh babetek hatiye belavkirin ku gemiyekê ji Tirkiye bi 54 tanê di Madan ve berev Xezze ve çûye ku ji aliyê rayedarên Îsraîlî ve hatiye desteserkirin. 14 ten madeyên TNT û dirustkirina bomba wan di vê gemiyê de hebîne. Wate boçî em behsê mesela helwesta dewleta Tirkiyê ya piştgîriya dewleta Tirkiye li Hemasê jî nakin. Hem Tirkiye hem Hemasê jî serkirdên hem Tirkiye û hem Qeter serkirdên Hemasê li van welatan dijîn, bingehê wan ê serekî tê de ne, pasport berî wan de ne. Ev her du welatan jî piştgîriya Hemasê dikin. Beşeke ji vê ewê diyê jî. Min dîtin kurtayê vê babetê de kurtayê babetekê jî. Dîtina min jî piştî vê hêrişê proje proje projeya ku Rûsya berî nûke pêşkêşî Encûmenê Asayişê Neteweyên Yekgirtî kiribî hate revskirinê bo vekirina dergehên harîkariya mirovatî bo Xezê ku hatibî revskirinê ji aliyê Amerîka hevpeymanê ve dubare bête çalakkirin bi tesîr li ser vê babetê bê girtin biryarek ji Encûmenê Neteweyên Yekgirtî bête Danê ku rêbeka mirovatî bête vekirinê da ew gemareyên ku li ser Xezê hatine dirustkirinê ji aliyê Îsraîlê ve bête rakirinê da harîkariyên mirovatî bigihene xelkê Xezê jî. Ez bawer im biryareke hosa pêngaveke hosa jî bête Doktor pêtan وایە ئەنجومەنی ئاسایش و نەتەوە یەکگرتووەکان بتوانن هیچ چارەسەرێک بۆ ئەم دۆخە بدۆزنەوە چونکە زۆربەی کار لەم کێشانەی کە دروست دەبێت لە ئاستی وڵاتانی نێودەوڵەتی زۆربەی شارەزایان دەڵێن نەتەوە یەکگرتووەکان و ئەنجومەنی ئاسایشی جگە لە سەرکۆنە هیچی تریان لەدەست نایەت. ئەزانیت خۆ نەتەوە یەکگرتووەکان ڕێکخراوەکی نێودەوڵەتیە هیچ هێزێکی لەشکری لە بەردەستی نە فرۆکە و جبەخانەیەکی لەشکری و هێزێکی دیپلۆماسی توند و بەهێزیشی نییە کە بتوانێتن کاریگەری لەسەر دەوڵەتێکی ئیسرائیل کە دەوڵەتێکی خاوەن سەروەریە بکاتن. لە کۆتاییدا ئیسرائیل ئەندامی نەتەوە یەکگرتووەکانە، سبەی دەتوانێت لە نەتەوە یەکگرتووەکان بێتە دەرەوە هیچ پەیوەست نەبێتن بە بریارەکانی نەتەوە یەکگرتووەکان. خۆ چاو لە چاو لە هەموو بریارەکانی نەتەوە یەکگرتووەکانیش بکەین کە لە نەتەوە یەکگرتووەکان ئەنجومەنی ئاسایش دژی ئیسرائیل دەرکەوتووە حەتا ئێستا کامیان جێبەجێ کراوە لەلایەن کۆمەڵگای نێودەوڵەتی یان لەلایەن ئیسرائیلەوە. بۆیە ئەم شەڕە کە لە لە 48 ەوە گەر حساب بکەن حتا ئێستا کە بەردەوام بووە شەڕێکی ناس بکوم شەڕێکە کە باڵانسی تێدا نییە. ئیسرائیل هەموو دەوڵەتەکانی ڕۆژاوا پشتگیریان کردووە، ئیسرائیل بەهێز کردووە بە هەموو شێوەیەک، یانی لە ڕووی دیپلۆماسی، سیاسی، ئابووری، چەک و جبەخانە و هەموو شتێک. و لە لایەکی دیکەوە نەتەوەیەکی داماو وەکوو فلستینمان هەیە کە هیچ نەک دەوڵەتە عەرەبیەکان بۆ خۆشیان وەکوو یارمەتیشیانان، بەلکو وەکوو کارتێکی سیاسی بۆ بەرژەوەندیەکانی خۆیان بەکار دێنن، ئەوانیش بوونەتە قوربانی. بۆیە. لەم ڕووەوە حتا ڕادەیەک دەتوانین بڵێن ڕاستە ئیسرائیل شەڕێک دەکاتن، بەڵام بۆ کۆتایی هێنان بەم شەڕە ئیسرائیل دەبێت ستراتیژیکی هەبێتن بۆ ئەوەی کە هەم ئیسرائیل بتوانێتن لە ئاشتییەکی سەقامگیردا لەگەڵ فلستینەکان بژێتن، هەم فلستینەکانیش دەبێتە قبوڵی ئەوە بکەن کە ئیسرائیلێک هەیە لەوێندەرێ کە پێکەوە بتوان لە سیستەمێکی وەکو ئەوەی کە کۆمەڵگای نێودەوڵەتی فلستین ئیسرائیلەکان ڕێککەوتن لە دوو دەوڵەت وەک دەوڵەت لەگەڵ یەک بژین یان بە هەر شێوەیەکی دیکە ڕێگەچارەی ڕێگەچارەی سیەم پەیدا بکرێت بۆ ئەم بابەتە. بەڵام زۆر زۆر زەحمەتیشە چونکە کۆمەڵێک دەوڵەت دەستیان لەم بابەتەدا و ئەوەی کە مەزندە دەکرێتن لە دوای ڕێککەوتنی سەدە لە سەردەمی ترامپ بڕێک نێزیکبوونەی وەکو لە عەرەبستانی سعودی ئیسرائیل هەوڵەکان بەرەو ئەوە دەچوون کە مەسەلەن بتوانن کێشەی فلستین و ئیسرائیل چارەسەرێکی درێژخایەنە بۆ پەیدا بکرێتن، چونکە یەکێک لە بنکە یەک لە ستونە هەرە هێزەکانی دروستبوون ئاسایش و سەقامگیری لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستە، ئەویش کێشەی فلستین و ئیسرائیلە حتا ئێستا ئەو سەقامگیریەی بەخۆیەوە نەدەوێت. چاو لێ بکەن مەسەلەن چەندین دەوڵەتی عەرەبی و موسڵمان بەم کێشەیەوە خەریکن پەیوەندیەکان لەگەڵ ئەوروپا و ئەمریکا و وڵاتانی دیکە لەسەر ئەم بابەتە تێک دەچێتن، دروستکردنی پەیوەندەکان و ئاساییکردنی پەیوەندەکان ماوەیەکی زۆر زۆری دیکە پێدەچێتن بۆ ئەوەی کە سەقامگیری بگەڕێتەوە بۆ ئەم ناوچەیە. بۆیە وەکو پەیداکردنی ڕێگە کەمتر ڕێگەیەک هەیە، بەڵێ ڕێگەی ئاشتی هەیە ئەگەر هەردوو لایەن وەکو تەنازل لە زۆر بابەتێکدا بکەن و بریاریش بدەن کە پێکەوە بژین. بریاریش بدەن کە ئەو خاکەی کە هەیە ئێستا لە ناوبەینی خۆیان بە شێوەیەک دابەش بکەن عادلانە هەردووکیان پێ ڕازی بن. ئەمە دەکرێت یان ناکرێتن پەیوەستە بە هێزە سیاسیەکانی فلستین و هێزە سیاسیەکانی ئیسرائیل کە بگەنە ڕێکەوتن. بێجگە لەوەی مەسەلەن کۆمەڵێک بریار هەر لە لایەن ئەنجومەنی ئاسایشی نەتەوە یەکگرتووەکان دەردەکەوێتن، سەرکوت دەکرێتن، بەڵام لە عەرزی واقعدا جێبەجێ دەکرێت زەحمەتە جێبەجێ، چونکە نەتەوە یەکگرتووەکان هێزێکی نییە، دەوڵەتێکی سەربەخۆ نییە بتوانێت لە چوارچێوەی سنووری دیارکراودا هێزی خۆی بسەپێنێت و عەدالەت بگەڕێنێتە بۆ ئەو لایەنەی کە مافی خۆی. باشە دکتور سەردار بوچی نەتەوەین غەیری عەرەب هاوسوزی زیدەتر بو پرسا فلستینێ هەیە جەنابێ هەوە بەحسا ئیرانێ کر کو ئیرانێ ژی شەڤا بوری بو گوتبو نە دورە د دەمژمێرێن داهاتی دا مە بەرسڤەک بو ڤان هێرشا هەبیتن و بەرسڤ ژی دێیا توند بیت کەس چاڤەڕێکری نەبیت لێ تورکیا ژی د ڤێ دەمێ دا گرنگە جەنابێ هەوە ژی دزانیتن ساڵا 1987 an dema dirûstbûna Tevgera Hemas ku baskekî Êxwana Misrê ye, heta roja evrûke jî bi berdewamî Tirkiye mumkin e bi rengek ji rengan li pişt bîtin. Meselheta Tirkiyê çi ye li pişta Hemas di demekî de ku piraniya weberhêner yan jî weberhênana li Tirkiye di destê Cuhiyan de ye, Îsraîliyan de ye li Tirkiye? Ez bawer dikim Baştirîn welama ku ji welama ku welatên misilman bo kêşeya Filistîn û Îsraîlê dabidin ji zarbebê Enwer Qereqaş ve serdemekê wezîrê dewleta Qeter bûye. Berî yanî serdemê rêkeftina sede ku zavayê Trumpî pê re bîbî û serdemê îdareyê Trumpî hate bajokirinê berî çend saleka. Amaje bi hindê de welama wî bo wê rexnê bî ku arasteyî wan hate kirinê got ku em wekî dewlet ne mecbîr in berjewendiyên xwe bigine qurbaniyê neteweya Filistînê. Filistîn xwexa bêt berjewendiyê xwe bizanitin çawa li gel Îsraîlê bigihetin rêkeftinekê. Koyê giştî, yanî koyê giştî yê vê babetê van nakokiya di vê axiftinê de hate cêgirkirinê û çareserkirinê. Tirkiye êkemîn dewleta misilman e ku îtirafê bi dewleta Îsraîl kiriye ji 48ê heta nuh kejik. Baştirîn peywendiyên siyasî, dîplomasî, aborî û leşkerî li gel Îsraîlê hene. Baştirîn û mezintirîn weberhênanê di Îsraîlê li welatê Tirkiye tête kirinê. Eva ku Tirkiye dikitin çi serdemê Erdoganî bitin, çi serdemê Erbeqanî bitin, çi serdemê Ednan Menderes û wana bigire heta bêtin jî taybetî jî pitir serdemê hizbên ku elmanî bîne deselat. Yani tişek dûrî hebîye ji nisbete kêşa Filistînê. Ema serdemê Hizbên Îslamî taybetî ji Erdogan ku maweyê 21 salana hukmî 20 21 salana hukmî Tirkiye dikitin. Hizbeka Îslamî Ixwanî ye jê kê Îslam kirê keresteyek bo berjewendiyê xwe mawa ma dezin. Ev serokê Îranê nebî ku seredana Îsraîlê kir û tacegolî nedeyna de ser mezarê damezrên dewleta Îsraîl de. Ev serokê Misrê Enwer Sadat û Cemal Ebdilnasir û Husnî Mubarek nebûn ku seredana Îsraîlê kirin û tacegolî nedeyna de ser qebrê damezranê Îsraîl de. Ev bigim paşayê Urdunê nebî kî ev babete yani vî kirdewê hersa ku peywendiyên asayî gel Îsraîlê ne. Ev dewletek wekî dewleta Tirkiye ku ku hevpeymanê Rojava ye, hevpeymanê endamê NATO'ya jî û NATO jî beşekê ji wê jî erkekê heye ku parastina Îsraîlê bike. Tirkiye êk ji vê xeleka dirêjkirinê ye. Wate Tirkiye li ser du teweran cimûcolê diketin, layenê Îslamî, layenê Rojavayê jî. Îran xwe ji serdemê Cumhuriyet Îslamî Îranê pitir qeziya Filistînê bo xwe kiriye mal ku çêtin harîkariyê dikitin. Wate pirsa neteweya Filistînê Rojhilata Navberez bûye karteka siyasî destê van dewleta de da bişên ser astê cîhanê bo berjewendiyê xwe bi kar bînin jî. Boçî em behsê mesela pirsa neteweya Kurdî nakin. Yanî aliyekê Erdogan îro ke hêriş dikete ser Îsraîlê duhî Hakan Fîdan li Libnanê bî daxuyaniya xwe de rexne ji Îsraîlê kir ku dest bi ser milk û malê Filistîniyan de digirtin û xaniyê nû ava dikitin û xelkekî Îsraîlî tînitin li wê derê cêgir dikirin. Ema Tirkiye Hakan Fîdan wê tiştê ji bîra xwe dikirin ku çi li Ermenya navbeyna Ermenya û Azerbaycanê hatiye ara. Hakan Fîdan wê ji bîr dikirin ku dewleta Tirkiye û Dewleta Qeter û hin layenê dîl li Efrînê û Rojavayê Kurdistanê çi bi serê xelkê Kurdistanê înaden milk û malê wan û darê zeytûnê wan a sotandin û şewitandin û ji nav birîne û xelk bi zor derê xistine û bi parê dewletên Erebiyê xaniya bo Filistîniya û layenê dî û Tirkiyê çêkirin. Wate li vê derê îzdiwaciyet yan durriyek heye siyaseta dewleta Tirkiye siyaseta welatên Îslamî û Erebî de jî. Hawkêşeya Kurdî û hawkêşeya Filistînî hîç ciyawaziyek tê de ne. Du netewe ne, her du netewe bêbeş hatine bêbeşkirinê ji dewletdariya xwe, serweriya ku hebidin hawşêweyê dewletên dî. Ema boçî kêşeya Filistînê bo wan a bûye kêşeyeke zor zor giring. Dîtina min pitir layenek îslamî hebûye çimkî li wê dirê bajêrê Orçelîmê heye, bajêrê Orçelîm yan Quds heye ku binkeyeke ji mezargehê di Ayîniyê resenê misilman sê diyaneta wê dirêje. Nebî duhî Erdoganî amaje pê dikir ku em xudanê xwe wekî dewleta Tirkiye xudanê xwe Urşelîmî ye. Çunkî ev e bajêrek bûye nêzîkî 300 400 sala li destê dewleta yan Împaratoriyeta Osmanî de hate rêvebirinê. Em berê xwe dinê yanî danûstandina siyasî, dîplomasî yan tê tekirin di vê babetê di rêka medyayê de gel dewlet min bi xwe bawerî pendê nînin ku dewleta Tirkiye bişêtin peywendiyê xwe gel Îsraîlê têk bidin li ser xatira neteweya Filistînê yan ji ber Hemasê û layenê dî. Pitir ev xwe li ser vê bawerê me neteweya Filistînî û hizbên siyasî Filistînî biryar pêwîstiya wan bi hindê ye ku biryareka Filistînî bidin ji hindê ku bibin kartên siyasî destê komeka dewletê Rojhilata Navîn yan dewletê din de gel Filistînê bi xwe rûnin û danûstandinê bikin û bigihine mafê xwe. Bele. Berêz Doktor Serdar Musa Şerîf şarezayê siyasetî nêwdewletî li Malmo legelman dabû. Spas. Spas Doktor.